Ez ê bîjim li fermana Şingalê bê, fermana sisê haşt. Ez niza çilo ferman li serê vêzî diyar rabû, çilo keç û jinê dêzî dal dîr û dewleta bela bû, çilo DAIŞ kirîr û firotin ji xwe re pîkê. Min re bena tiyayê, birçiyayê, betiliyayê, xewixiyayê, sayqê sibe wî varayê, xelkê şûn ve mayê. Keçkê dêzî derkirê, destê xwe qut kirîn li hetanekî dinyayê mê ji xwe re bîjê. Wan komê di hestîka hekel bersim û ma rojê ber tava baranê mayî bê gor û kifinay min miriyê. Xwedê bila dijmin û nehîle zanibin heta dinyayê em wê fermana sisê heş fermana Tilizêr û Sîbayê çawa bi serê wê zîda de hatî Enfala a dinyayê min ji bîra nakên heta dinyayê ay min miriyê. Bila nekê fermana wê zîdya jî tevayî bi wê fermana Helebçavê çawa a ferman dîm û dîm li serê wê zîdya de kurda de tê. Êno Xwedê bike dijmin û nehîlet xêrê nevînin ez niza çilo ça ez 12,000 pêşmergay qede pêş pişt me baz da çilo cêşê Iraqê min de li destê wan tîro rista de hêla an çilo keç û jinên me ji xwe re birê ên xortên me kuştê. Bi Xwedê bila dijmin zanibên heta dinyayê heke keç û jinê dê zîdya mayê wê çek û silah hilgirê. Ên wê li ber dijmin sekinin careke dîtirê fermana sisê heşt nayê te ji bîra kirê em Şingalê bi destê kesî ve naspîrê. Heta dinyayê me bîjin çawa Êzîdên me li dûrî dewleta ve derketîne kula wan e giran e a çilo em li destê da ji deman o. Ez ê bijêm ay delalê dilê xwîşka xwe û ez ji kurba bijêm. Ez xerîbiyê nizanim li wê koma xwe mal wê nijda betal bê heta wez nemirê. Neh sal li ser fermana Sisiyê Tebaxa 2014 re derbas bûn. Hîna jî birînê civaka Êzidî nehatine pêçandin. Di fermanê de bi hezaran keç, jin, zarok, mirovên Êzidî dîl ketin destê DAIŞ'ê û bi hovane hatine kuştin. Her wiha bi deh hezaran Êzidî Êzidî ji cih û warê xwe hatin koçberbûn û Şengal hatin Şengal hate wêrankirin. Hemû kes dizane ku kê Şengal neparast û reviyan û civaka Êzidî di nava destê hovên DAIŞ'ê de hiştin. Hêzên ku di wê demê de li Şengalê hakim bûn, Şengal firotin DAIŞ û xiyanetek û xencera xiyanetê li pişta civaka Êzidî dan. Bêguman di qirkirina Sisiyê Tebaxa 2014 de herî zêde jin bûn qurbanî. Di şexsê jina Êzidî de civaka Êzidî qir kirin û di qirkirinê re derbas kirin. Jinan Jinan qirkirin jiyan kirin. Her wiha 3504 jin dîl ketin destê çeteyên DAIŞ'ê û li bazarê koletiyê hatin firotin. Neh sal derbas bûn. Hîn jî hejmarekî mezin uqûbeta jinên Êzidî ne diyar in û nayên zanîn. 1340 dîlgirtî di destê çeteyê DAIŞ'ê de mane. Jenosayda Sisiyê Tebaxa 2014 ya li Şeng ya li ser civaka Êzidî pêk hat, ji milê 13 welatan bi fermî weke jenosayd hatiye qebûlkirin. Ev gavekî giring û erênî ye. Em weke Tevgera Azadiya Jinên Êzidî TAJÊ vê biryarê bi wate dibînin. Lê tenê biryar girtin bes nîne. Pêwist e ji berpirsyarê vê qirkirinê hesab bê xwestin û werin darizandin. Lê mixabin, ji milê hikûmeta Iraqê ve heya niha ev jenosayd nehatiye qebûlkirin. Hê jî DAIŞ'ê hê jî DAIŞ'ê û hevrêyên wê hesab nehatine xwestin. Ev konferans ji bo hêzên herêmî û navdewletî xwedî li berpirsyariyên xwe derkevin wê bibe gavek. Heman demê di fermanê de jinên Êzidiyê ku destdirêjî destdirêjiyên DAIŞ'ê û teslîmiyet qebûl nekirin dawî li jiyana xwe anîn û li ber xwe dan. Bi dehan jinên Êzidî xwe ji zinara avêtin. Damarên destê xwe qut kirin. Dawî li jiyana xwe anîn. Yek ji wan yê ku teslîmiyet qebûl nekir û bê hempa berxwedan weke Cîlan wek Şehîd Cîlan û Şehîd Zêrê ne. Her wiha jinên ku şerê DAIŞ'ê kirine û bûne sembola berxwedanê yek jê Dayê Gulê ye. Bi wêrekbûyîna bê dawî jinên weke wan li beramberî êrîşên hovane yê DAIŞ'ê bûne îrade bê bûne îrade. Dîsa di şeşê Hizêrana sala 2016 de 19 jinên Êzdî yên ku baweriya xwe neguherandin li bajarê Mûsilê di hema di meha Remezanê de bi zindî di qefesa de hatin şewitandin.